Bine lefne masiyane. Masij evarda kevdikin. Lübini dimona meme alane. Lêstika Memozîn ku li bajarokê Cizîra Şirnexê hatibû qedexekirin li Wanê derket serdîka şanoya Mencelê û hezkiriyên destana Memê Alan salona şanoyê tê jî kirin. Şanoya Memozîn bi awayekê nûjen û zehmet bi şewazê vebêjî û muzîkal derket pêşberî hunerhezan. Ah tevakutu zümrüdü mürcane. حياة ضيافة بقيمتها بتمنى تفوتها هاي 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 Senaryoya Memozîn li ser kilama Memê Alan ya ve gotina dengbêj reşo hatiye sazkirin. Derhinêrê lêstikê Mîrza Metin Sedema bijartina vê şewazî wiha dibêje. Ayek ji berê de min dixwast ku destaneke devkî raxînim ser dikê ev sedemek mezin bû. A do şêwaza ve bêjiyê li ser dîwana şanoyê meriv çawa dikare li ser bişixule li ser bifikre. Ev sedemek din bû. Sedemek din dîsa ev berhem li hemberî komediya sivik ez bêjim. Komediya ku ber bi skeçê ve komediya ku ber bi parodiyê ve diçe li hemberî wê jî disekine. Metin piştî lêstikê li gel temaşavanan gotûbêjan çê dike û nêrînên wan digire. Gelo wan ev şewaz û lêstik eciban diye an ne. دستوری و سابه براستی جدات ناف ده هبو یعنی چه جداتی قبل گویی همون کمدی یعنی انجام شدن لیستیپانی همشن شانه که من کمدی هم بکنم انجام چیزی دیم کن از چه جداتی بود باید قبل گویی چه کیف خوش من چه زحمت رو سکنم داینا بله جبلی اینا چه جدا وش بود من ام نکارم گیر بکم اینا Piraniya wan got ku wan ev şewaz eciban diye. Lê dîsa jî Metin dide zanîn ku dema temaşevan rastê ceribandinekê wiha lêstikekê bi vî şewazî nû tên nîviyan wan qet hez nakin û ramanên xwe naînin ziman û nîviyan wan jî pir hez dikin. Dibe ku piştî wan gotbêjan jî hem piştî vê lîstikê hem jî piştî wan gotbêjan jî hişê temaşevanan hêdî bigore ew ê bizanin ku her tim komedî tune komên cuda jî hene şêwazên cuda dicerbînin. Lêstika Memozîn di dazdeyê adarê da li bajarokê Cizîra Şirnexê ji aliyê qaymakam ve hatibû qedexekirin û sedema wê diyar nekiribû û serlêdana wan ya herî dawiya Bocilêmêrgê jî hin jî bi fermî nehatiye bersivandin. Helbet zordestiyek heye li hember Kurdî ne tenê li hember şanoya Kurdî bi giştî li hember Kurdî Kurda zordestiyek heye ev zordestî berdewam dike em vê yekê dizanin lê em ê hewl bidin hemû Kurdistanê vê lîstika xwe pêşkeş bikin. Derhêner Mîrza Metin dê di duyê Nîsanê da bi lêstikek nû derbikeve pêşberî şanohezan. Navê lêstika wî ya nû Bukalikê ye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.